Sûretê Îbrahîm em dixwazin ayeteke pîroz bi bîr bênin. Sûretê Îbrahîm ayeta çarem. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma erselna min rasûlin illa bi lisanî qewmihî. Me ti resûlekî xwe me neşiyandiya. Çi resûlê ku me wî şiyandibê illa me wî bi zimanê qewmê wî, bi zimanê gelê wî me wî şiyandiya. Yanî Resûlê ku em dişênin ji qewmekî re, ew qewm zimanê wî çi bê, Resûl û pêxemberê ku em ê ji wan re şênin jî bi wî zimanî ye. Ji nav wa ye, ji wî miletî ye, ji wî welatî ye û ji wî bajarî ye û ji bav û kala ve jî Hevdu nas dikin. Ne ku ji welatekî xerîb hatiye nav wan gotiye ez pêxember im û bi zimanê wa ye. Wa ma erselna min resûlin me ti resûlekî xwe, ti pêxemberekî xwe me neşiyandiye illa gava ku em dişênin jî bi lîsanî qewmihî bi zimanê gelê wî em dişênin. Naxwe pêxember Ji nav gelê xwe radibin, Xwedê Teala ji wî gelî pêxemberekî diniqênê û bi zimanê wan e. Ji bo yî çi? Çima bi zimanê wa ye? Liyubeyyine lehum. Ji bo yî ku ayet û nîşanê Xweda ji wa re şîrove û beyan û bênê berçav bikê. Ji wa re berfereh beyan bikê û bidê famkirin. Wadê ku ev Resûl ne bi zimanê wî qewmî bê, ew qewm gotinê wî fehm nakin. Ew pêxember wextê ku ne bi zimanê gelê xwe û qewmê xwe bê, ayet û kîtabê Xwedê nikare ji wan re beyan û şîrove û bidê fehmkirin. Em ji vê derê Em çi fam bikin? Got Xwedê Teala ji her qewmekî re çi qewmê ku ji riya Xweda derketina, dînê Xweda terk kirina, ji şerîet û qanûn û nîzama Xwedê dûr ketina, ji îbadetkirina Allah bi tenê re paş mana û îlahtiya Allah qebûl nekirina. Yanî ji xeynî Allah hinek îlahê din ê sixta ji xwe re kirina pêşkêş û îtaet û teslîmiyeta wan go dikin. Ji xwe îlah bi mana ê go îbadet û teslîmiyet jê re werê kirin. Bi manayê ku emr û fermana li me bikê. Îlah bi manayê ku qanûn û nîzama çê bikê. Ji xwe îdî ev jî la îlahe îllallah ku em dibêjin kelîma tewhîdê, ji Allah pê ve ti îlahê heq nînin. Yanî îlahê sixta, îlahê batil zehf in Lê belê evan îlaha hemû em red dikin em dê îllallah ji Allah pê ve. Yanî îro kî ji xeynî qanûna Xuda, ji xeynî Quranê qanûn û nîzameke din çêke û berê milet bidê li ser va qanûn û nîzama, ew dawa îlahtiyê dike. Ew dibêje ez îlahê we me. Însanê ku wî qanûn û nîzamê wî şexsî ji xwe re qebûl bikin, ew milet weke ku wî serok û mezinê xwe dike îlahê xwe. Her çiqa bi zimanê xwe eşkere eşkere nebe heyrik ti îlahê me yî ti Rebbê me yî jî, piştî ku ferman û qanûn û nîzamê wî ser qanûna Xwedê re girtin û bi ya qanûn û nîzamê wî kirin, bi mana ew e yanî me ti kirî îlah ji xwe re. Lê belê ev îlah îlahekî sixte ya, îlahekî batil a, yekî pûç a, îlahtî heq nekiriya, em van îlahê sixte hemûa red û înkar dikin, em dibê la, ji hemûa re em dibê la. Em qebûl nakin la îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah nînin. Ê ji ber ku vê mesaja Xuda, eqîde, tewhîd, yekîtiya ji Allah tenê re ku îbadet bikin, ji ber ku pêxember bi qewmê xwe vê tewhîdê, vî dînê Xuda, îlahtiya Allah wa bidine fahmkirin, divê ku bi zimanê wa bê. Bi zimanê wa bê. Ev jî bi me dê fêhmkirin her qewmekî Zimanê wî ku Xwedê dayê da, ew ziman jê re pîroz û muqedes e. Divê ku xatir û qîmetê wî zimanî werê kirin. Tu bixwazê jê re heqîqet û rastiya edaletê tu pê bidê fêmkirin, rastî û nerastiyê pê bidê fêmkirin, divê ku tu bi zimanê wî tu jê re bêjî. Wada ku ne bi zimanê wî bê, tu li vir de neheqiyekê lê dikî.